10 roj li ser revandina Ebdulxefar Ebdulezîz Mihemed, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê istixbaratên PYD'ê ve li ser ya di navbera gundê Şebek û Abrê de derbas dibin hîn jî çarenivîsa wî nediyar e. Roja Înê êvarê 21 ê Gulana 2021 ê demjimêr heşt û nîvê êvarê istixbaratên PYD'ê biriya du otombêlên camreş Ebdulxefar Ebdulezîz Mihemed, Endamê Xwecahiya Şehîd Nesredîn Birhik li Çilaxa û Aliyan a Enekesê û Endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li ser ya di navbera gundê Şebek û Abrê de dema ku bi otombêla xwe li gel hevjîna xwe vedigeriya mala xwe li gundê Eleqosê revan gule berdan berdanê da ku xelkê xelkên ku li wan kom bûn bitirsînin û belav bibin ber bi Rimêlan û Çilaxe ve çûn berê wê dan cihekî nediyar. Hevjîna wî jî li ser rê bi tenê hiştin û heta niha çarenivîsa wî nediyar e. Her wiha beriya wê jî di 23 Adara 2021 de çekdarên PD Ebdulxefar revand bûn, gef lê xwaribûn eger di kar û çalakiyên xwe de di nav Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de berdewam be.